Yekem trombêl e li Kurdistanê ku bi tenê bi şehna karebê kar diket. Di mawê 20 xulekan de şehnê têra 440 kîlometrên rêkê werdigirît. Banzîn û rohn pêwîst nînin. Navê wê Tesla ye, çêkirina kompanyeka Emrîkî ye. Hindek caran pêwîstî bi şofêrî jî nîne. Yek ji wan muwasefata otopilot ku xwe xwe dihajot seyara. Ew bi xwe li dîv xîçkên cadê diçît. Bihayê wê 140,000 dolar in. Bi rêkên fermî hatiye di nav Kurdistanê de. Çaverêyî wergirtina jimarê ye. Baca înana wê 1300 dolar in. Ev tombêla ma kemîne teqrîben 10 roj dibit û min berê ji Kurdistanê pêlim. Lê hindek arîşeyê teyn hêvîdarên bêne çareserkirin yek ji wan rê ne rêke û banê me yanî hêşta bira divêt bi taybet heker tombêlek ke smart bit çalger rê detostînet û hindek bira şofêr şik gelek nêzîkî seyara wan dibin. Ya here reîsî bo min cê şehnê ne. Cê şehnê niho bes min li mal dane ye. Rêveberiya hatinoçûnê li parêzgeha Dihokê xelkî han didin ku trombêlên xudan sexletên baş bînne Kurdistanê. Lê trombêla karebayî bi wan ya niye. Lewma rênmayiyên taybet li ber dest nînin bo tomarkirinê. Dê nûsrawekê arasteyê cihên bilindtir kin da ku bihête tomarkirin. Hişta ev muwasefata wek texmîn û corê tomarkirinê nehatiye diyarkirinê. Lê ev cira trompê li toza salixetên pêşkeftî demê tê de hebin. Em nivîsîneka taybet çêdikin û dîsan em bi rêka zincîra pêdaçûne rewaneyê cihên bilind wek Rêveberiya Hatinoçûna Herêma Kurdistan û biryarên taybetên derxistî bo wê têne derkirinê û derencamê têne çêkirin û ev cure trompê lez barim têne tomarkirin û em palpiştî wê çendê ne ku projeyê siyasî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê çav li wê çendê bikin ji bo înan û dozîna van cure trompêla. Herêma Kurdistanê rojane pêwîstî bi 6 milyon lêtrê panzînî ye ku dibîte bihayê pitirî 400 milyar dînaran. Eger trombêl bi şehnê kar bikin, pêwîstî bi wê mezaxtinê namînît. Ey ji xemên serekî yên şofêrên trombêlan bilindbûna nirxê panzînî ye. Lewma berdewam gengeşe li ser vê yekê dikin. Lê trombêla karebayî xudanê wê ne ageş nirxê panzînî ye û ne rêkên panzînxana jî dinasîn. Eyûb Nisrî Rûdaw, Duhok.